Belê bîneran êdî Zaxo, îdara serbixwe ya Zaxo bêguman her ku diçe berfirehtir dibe bi wan projeyên xizmetguzariyê, geştuguzariyê helbete bi nasnava xwe, bi çanda xwe, bi keltûrê xwe, bi kevneşopiya xwe Zaxo bi xwe berdewam cihê serincê ye, serinceke baş bêguman. Birêz Miqedem Eyûb Seîd ew rêveberê pişka endazeya hatin û çûna îdara serbixwe ya Zaxo ye û li Zaxo digerme ye. Kake ew dema te baş be. Êdî tu dizanî jî Zaxo qerebalixekî gelek ser e, lûdekî gelek li ser e bi taybetî di helkeftinan de. Mebesta we li hêlkarîkirina cadan gelo bû çi ye? Her bû Zaxo bi xwe ye an bi hondê ku her kesekê bête Zaxo bizanî çawa gelo cadê bi kar bînî te bi cadekî ve çî kî ve naçî? Dem baş zor spas. Em wekî beşê hatiniçûna Îdara Serbixwe Zaxo endazyarî hemahengî digel Îdara Serbixwe Zaxo em ev sal wek hemî salê dî em radibîn planekê darêjîn bi wan ca de ev ê têne hêlkarîkirin yanî bijîn boyaxkirin hêla ser cadê. Me heta nûke me Rêjeyeka cada me ya boyax kirî û rêjeyeka dîş ya mayî ev midê midê mayî xwedê hez ketin em dê dê wa cadaş em ê em ê boyax keyn. Boyaxkirina wa cada ev ê me kirê em me li senterê sinûrê sinûrê dera serbixwe Zox me yê boyax kirî herwesa me li qeza Batîfa û nahiya Derkarê me yê boyax kirî. Boyaxkirina cadê gelek ya giring e bo şofêra. Dê dê rûdanê di hatinûçûnê kêm ket û herwesa dê dê qerebalixê kêm ket û cancaliyê li ser cadê dê kêm ketin. Şofêr dê bi şêweyekî baştir û bi sanayîtir dê şêtin hatinûçûnê ketin. Dê mirtahtir hatinûçûnê ketin, tîş û gîr û girft û erqele nabîtin. Belê, tu zanî jî heta hêlkariyê kirina cadan bo dema zivistanê jî gelek baş e. Bi taybetî jî bo şevê dema baran tên mirov cade û axêlêk ferq naket kewata ev hêlkarî ev xet tespî gelekî giring in. Kewata serincawa bo şofêran çawa ye gelo ta çend giring e ew xizmetên hîn pêşkêş kin şofêr berçav girin pabendiyeke wan ya konkretî hebî. Giringiya hêlkariyê yanî wate boyaxkirina cadê gelek giring e bo şofêra taybet demê şevê de hatinçûnê bikin çunke demê şevê de rêk dê pitir bûyî diyar bît û dê bi sanayîtir bîtin hatinçûnê kin tîş û gîr û girift û erqere nabît rastî. Daxwaza me şofêra ew e demê ku hatinçûnê dikin ser va hêla derbas nebin yanî mabeyna va hêla de derbas bibin bo wê yekê de ev hêle têk neçin rastî yanî Egerê serekî yê va hêla wextê têkçûnê trompêlên ku ser tên û diçin. Belê. Belê kewata ji bilî proseya hêlkarîkirina cadan yanî kontrolkirina cadan, kamîrên çavdêriyên tîşrawiyê gelo bo vê yekê çawa ye? Yanî çi bête kirin ku fiilen ev cade bête kontrolkirin ji ber ku tu zanî kontrolkirina cadê û hêlkarîkirina cadê hemû bi xizmeta şofêran û û sernişînan e ji bo ku ji bûyerên hatin û çûnê bêguman tûş nebin. Ev hêlê tenê ev ê têne çêkirin di nav cadê de êkeş yanî cûrê hêmayê hatin û çûnê. Şofêr dizanîtin demê diçîtin daxwaza muleta hajotinê diketin wextê wana bû têne gotin ewî demê de ew dizanît ka manaya va va hêla çi ye cadê de her hêleyekê mana xwe hey nav cadê de mana xwe taybet ya hey bo wê yekê ku şofêr bi şêwekê baştir hatinûçûnê biketin. Em wekî tîmê me yê hêlkarî salane Wezareta Navxwe bi xweşhalî ve bo me Nizbeka ya boyaxê dabîn diketin, em îş bi amîrê dixwe hêlkariyê em radibîn evê boyaxê em dadinên û bi karê destî gencê me karmendên me evî karî dikin. Karê hêlkariyê karekî zor ê bi zehmet e û yê hesas e rastî bes xweşbextane karmendê me û gencê me yê destê yê di Kurdistanê ne evî şûrî dikin piştî ku Wezareta Navxwe rabî bû me ev amîrê tenê dabîn kirî xweşhalî ve. Belê Kak Eyûp, helbet em jî car car teyne Zaxo. Mirov dema çîte batî ba li wêrê wan çepa ser kevî, çîte şeranişê wê dî çîte derkarê. Yanî cadên derve jî bi giştî we hêlkarî kirine yan hindek cadên tehdîdkirî ne? Belê, wekî min gotiye te, me planeka hey wekî beşê endazyariya hatinçûna Îdara Serbixwaza xwe hemahengî digel Îdara Serbixwaza xwe em salane hindek cade em destnîşan dikeyn. Wekî min gotî te ew cadê em destnîşan dikin plana me de vê sal xîlalê wê salê de em xilas bikin dîf ew ê nisba ewa ew boyaxa ku wezareta navxwe bo me dabîn diketin û ev cadê hene yanî hemî ciha hene çil sinûrê sinûrê Zaxo de nav senterê bajêrê Zaxo de herwesa qeza Batîfa û nahiya Derkarê û nahiya Rizgarî Me heta nûke me li qeza Batîfa me me şûlê kirî ez bo adî me di cûtsayê di derwazê yê qeza Batîfa me yê boyax kirî 4 kîlometera û gel dewreyekê ya zivrînê me her ya boyax kirî em berdewam mîn ser û her qeza nahiya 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 derkarê tabi'ê qeza Batîfa ye me li wêrê me Boyax ya kirî û boyaxkirina cadê ne bes ew e ku em hêla çêbikeyn, ev hêlê rast em çêbikeyn, belku em radbîn bi bi çêkirina hêlê perînewê wekî dibîjin piyadê bo cihê pêdivî bo hawlate ku hatiniçûnê bikin, herwesa li ber dergehê medresa demê dergehê medresê vebin ê qutabxanê divêt ev hêle dirust bin da Bi şêweyekî gelekî baş qutabî hatiniçûnê bikin, dûr bin her giriftekê û her girifteke hatiniçûnê. Her wesa em me şûsta me yê tene, me resîfê tene, em resîfaş em boyax dikeyn yanî her dîv karê me ye yanî yanî em resîfaş boyax dikeyn bo yekê ku bi şêweyekî cam dite cadê û cad Sîmayekî ciwantir bû cadê peyda bibîtin û şofêrî bi şêweyekî baştir hatiniçûnê bikin, dûr bitin her giriftekê û her arîşeke hatiniçûnê. Belê wextê mirov tê te Zaxo daxilî Zaxo bî li tunelê derbas bît helbete cadê nê gelekên xweş in tu dizanî. Lê di nava Zaxo de ev hêlkariyên hîn dikin gelo heta çendê rêxweşker e rênîşander e baw xelkê qesta Zaxo dike tu zanî salane bi sedhezaran xelk li dervey Zaxo Deverên cuda cuda qestê Zaxo dikin. Belê. Wan ta çend rêxweşker e ku bi diristayî rê rewa şaqama bizanin. Em wekî beşê endazyarê hatinçûna Îdara Serbixwe Zaxo cenabê rêveberê me hemahengek gelek gel gel cenabê serpereştê Îdara Serbixwe Zaxo û gelek yanî tekîdê lê diket rastî li hêlê perînewê û digel Eva hêlkariyê û va nîşanê ku em danî nav cadê de bo wê yekê ku em zax û em minafisa bajêrê baş bikin yê mezin bikin. Yanî vê gavê eger tu bêyî kesek tunela Zaxo derbazî Zaxo bibîtin cadê Zaxo bibînîtin dê bînît ev bajêreke yanî minafisa wê nayê kirin gel bajêrê Ewropî. Me li ber e heke Xwedê hez ketin em minafisa Em minafisê bikin gel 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 hemî bajêrê evî pêşkeftî ku bajêrê Zaxo nisbet şaria û boyaxê bibîte yekem bajêr ser astê dinyayê hemiyê. Belê kewata dibe bajarên dî minafisa Zaxo bikin wek ku Zaxo lê bên bîra min e. Propagandayên hilbijardinan de li Tirkiyê li gelek bajaran digotin eger em der biçîn em ê weke Zaxo bêguman ji bo we projeyên geştuguzariyê çêkin. Êdî Rewş wisa ye. Birêz Muqedem Eyûb Seîd, Rêveberê Pişka Endaze ya Hatin û Çûna Îdara Serbixwe ya Zaxo. Spas.